Berekat Ozmenê 77 salî ku teqrîben 50 sale civandina berhemên muzîkê dike tîne ziman ku di salên 1960 da ku hêj ciwan bûye, pismamê wî Mihemed Salih Berekatoğlu radyoyekî ji bo mala wan kiriye û yekem car di wê radyoyê de guhdariya muzîk û dengbêjên Kurd û Kurdî kiriye. Gulçin ya min mala min Gulçin şeni şeni Gulçin ya min mala min Berekat Ozmen balê dikişîne ku di radyoya ku pismamê wî ji wan re kiriye da ji radyoya Erîvanê ku di sala 1955 da dest bi weşana xwe kiriye û ji radyoya Bexdayê da ku di sala 1939 da dest bi weşana xwe kiriye guhdariya muzîkên Kurdî kiriye. Mihemed Arifê Cizîrî û Gerebêtê Xaço mesela me zaf hêj wa dikir. Di radyoya yek Gerebêtê Xaço li Êrîvanê derdiket û Mihemedê Arif li Iraqê Bexda Îzge radyosî derdiket. Min li wa dihisand. Dûv re heftê di dua qaseteke Mihemed Şêxo wî kurê apê min çû anî dûv re teyp peyda kir. Qasetek anî ya ez Diyarbekirê bûm ya İstanbulê bûm çünkü hingane ez ji mektebê mezûn bûm. Em çû go yek go go Mihemed Salih go go qasetka Mihemed Şêxo aniye. Sibehê ez çûm mala wî min li qasetê hisandiya min got ev mêrik çiqa xweş dibêje Mihemed Şêxo. Erê jê pêda kêfa min gelek ji Mihemed Şêxo re tê û mêrên xwe jikê zaten qasetê we li cem me nebûn. Dûv re qasetê wê li nizan li Diyarbekirê qasetçî hebû min çû min meyzan gava qaseta Mihemed Arif. Hela Meryem Xan. Me ew qaset kirî 76. 76. Erê û ji hinganê va ê Mihemed Şêxo dane hevdû. Dûv re Mihemed Şêxo got min xilas kir ya min got Mihemed Arif jî ez bidim hevdû. Mihemed û dûv re ew ê dî Hesenê Cizîrî Gerebêtê Xaço ez te dibêjim Mehmûd Hesen Kirorî İbrahim Hesen. Le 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 ya derwêşo ez ê nebim mal û nebim mêrêm ya derwêşo ez ê nebim mal û nebim mêrêm ez ê xwe gah birame birazîka doz de bismamî bîna şêrêm gavê li xebî beriyê beriyê çav dewrê şevdî delalî dilê xwe dikevêm. Berekat Ozmen hin caran bi salan li dûv qasetekî geriyaye. Hin caran jî ji bo wan deng û dengbêjan çûye serê welat û hatiye binê welat. Niha di arşîva xwe de ji bi sedan hunermendan bi hezaran stranan civandiye. Berekat Ozmenê ku bavê heft zarokan û 20 neviya ye arşîva muzîkên xwe hinek ji wan ji plakan, hinek ji kasetan û hinek jî ji medya dîjîtal berhevaniye. Û radigîne ku mebesta wî ji ewqa sala civandina van berheman ew e ku bên parastin û ji bo nifşên nû bên veguhastine. Vana ez didim am du ama gelek jî talîbê vê va nabê ya û kekê me ya ma ka va qaseta hineka bide me hinek dibêjin dibê hemû arşîva xwe bide me zanê ama hinek jî kê sadece lêt Hüseynin dibê ya ev îşê kevnin stranê kevnin ya stranê kevin ama sanatçı û çîkê wa jî kê harîqe ya müzîkê wa jî harîqe Hem ez hicwa dikim hem jî kê ez navim ev stran winda bibin bere bimênin ji zarwê me re tornê me re yani ji milletê me re. Ez wilo dixwazim başka tiştekî naxwazim. Aile güle güle amni Şirin albedile mini Güle nadim male dine Ser güle tem kuştine Berekat Ozmen li gel arşîvkirina deng û dengbêjên Kurd û Kurdî, muzîkên ku jê hez dike yên bi Tirkî, Erebî û zimanê din jî hatine gotin di arşîva xwe de dihevîne. Ozmen tîne ziman ku hê jî dema ku dengekî xweş di arşîva wî de tune be dibihîze, ji bo ku daxilî arşîva xwe bike bi meraq û baldar e. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbakır. Serbanam binvanam ez diçirim devidim li bin. Mêrim Xwedêyom ez aşiqê lê.